Çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş bê. Ez Emel Elî ez ê bi we re bim di xelekeke nû jî bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka me ya îro de ez li mêvandariya bavê Gandî û diya Gandî me. Wê biaxivin li ser çîroka hevjîntiya we û awayê zamawenda we. Destpêkê em xêrhatina we dikin di bernameya me Bîranînên Gustîlê. Hûn gelekî bi xêr û silamet hatin û em jî gelekî xwestina we û alîkariya we û ehle û salen ser çava hûn bi xêr û silamet hatin. Tu bi xêr hatî, xêr û silamet hatî û xwestina we gelekî kêfa me hat. Em jî spasiya we dikin, careke din jî em xêrhatina we dikin. Bavê Xendî ji kerema te tu dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Ez Bavê Xandî me, ez xortekî kurd im, ez eslê xwe Şamê me û ez hatime li vê dirê muhacirim li vê dirê û ez Dêrikê me. Ev teqrîben dor seh salê min e zewicî me û neh zarokê me hene û elhamdulillah bi xweşî û bi roja ku me hevdû dîtî û me hiş hevdû kirî heta wek vê kêlîkê elhamdulillah bi xweşî û me bi hevdû re borandiye. Xwedê waş te re bihêle. Diya Gandî ji kerema te tu çi dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Ez Diya Gandî me û ez ji Şamê hatime û em niha Dêrkê rûniştine. Belê. Û bi xêr hatin. Spas. Bavê Gandî tu dikarî ji me re biaxivî li ser çîroka hevjîntiya te çawa te Diya Gandî dît destpêka ku te ew dîtî? Wellahî dawetekî ehlekî me bû. Me Diya Gandî tê de dît û kêfa min jê re hat. Min pirsyariya wê kir ka kî ye û ji min gotin keça filan kes e û min ehlê wê û bavê wê û ciyayê wê ew nas kirin û piştî wê re min silav jê re şiyandin û me hevdû dît û me jê re got me got ka ino kêfa te tê got ino ez werim te ji xwe re bixwazim got ehle û sahlen ser çava. Diya Gandî roja dawetê roja ku şahiya tu tê de amade bûyî te bavê Gandî hingî dît? Min dît dawetekî de bû kêfa min jê re hat. Ez çûma malê yanî min ku kayek hingî yanî hijêkirina me me hiş hevdû kir û piştî wê deheyva hat teleba min kir rabûm ku min divê û ew hevalê xwe ewilî hatin cem me qehwe ji wan re çêkir û me levdû dît û kêfa me ji hevdû re hat û diya min jî muwafiq bû. Û Rab bavê min jî muwafiq bû, birayê min jî ku wextê muwafiq in xem nîne. Bes kuramê min ewil jî ku muarid in vê taliyê ku xem nîne. Rabû dî bavê wî xwedî û hatin teleba min kir. Belê. Taban wek Ciya Gandî gotî, ez û hevalê xwe hatin wê dê, em rûniştin, Ciya Gandî ji me re qehwek anî, em rûniştin me hevdû dît û bi haziriya ciya wê û bavê wê jî timam sekinî bûn, li malê rûniştî bûn, piştî wê re em rabûn çûne malê. Û em hatin me ji bavê xwe û ciya xwe re û ehlê xwe û amê me ne û xalanê me ne, me ji ka adatê me yê kurdî me ji wa re got ino mewduek heye ino ser vî tiştî. Bavê Gandî piştî çi qasî te çû diya Gandî xwest? Bi Xwedê hijêkirina me ma teqrîben şolê sê meha. Piştî sê meha min soz jêr da û ez çûm çû ji xwest. Çawa te çû xwest? Hinga te çû xwestî tu pirsgirêk neketin pîşiya we de? Belê wellahî gelekî nexweşî ket pêşiya me de. Hinek ketin mewdûê de kurê amê wê ma kurê amê wê ketin rê de. Bes taliya meseletê min mecal neda we. Û me ez cehz bûm min got xwedê ku hûn nedin min ez yanî ti tişkî gelekî nexweşî kim û nexweşî pişkî neqeba me diçêbû û elhamdulillah dibêjê heta salfetek dibêjê dibêgê xesû hidil ket zavê de keça xwe jî didiyê de xesûa min jî li pişta min bû şolê qey heyvek ma nema min wê anî jî rasin. Lê nu ez min hiş keçikê kir, min ji bavê xwe re û ji ehlê xwe re timama min got. Min got nu ez hiş keça filan kes dikim. Timama wê nas dikir, bavê wê ciya wê jî nas dikirin. Bavê xwe û ehlê xwe re got û ehlê min timametî nas kirin û ehlê min jî ser muwafiq bûn, ehlê min jî ser çik bûn û elhemdulillah ez çûm piştî wê nara. Min ji bavê xwe re got, min ji ehlê xwe re got, min got ez keça filan kes dixwazim. Ji min gotin ehle û salê nas e û em wê nas dikin û ehlê wê û ca wê û bavê timama timama nas dikin û piştî wê re çûn piştî me ilm dawa çûn ji me re xwestin û pişêranî û elhamdulillah bi silametî em gihaştin hevdu. Pîroz be zave xortê Kurdan. Me şêraniya xwe xwar û piştî wê re fitrekî me xwe cahiz kir ji bo ku cilê wê xiradê wê me jê re bikirin û piştî wa xirada û me cahiziya xwe li malê kir dawetê û adetê me berê ne wek niha bûn. Hina, roja hinayê hebû? Hina hebû, roja hinayê ehlê zavê diçûn mala bavê bûkê wê şevê li wê dê radizan. Heta destê wê, serê wê, lingê wê hine dikirin. Roja dî ew digotin xêlê wa bûn. Diçûn vica roja dî wê wê cahiz bikin. Îca siyarê ji mala bavê zavê wê herin. Bê zava bû di wextê me de zava nediçû bûk netanî. Wê herin ka çend siyare ne pênc siyare deh siyare heseb mala zavê ye. Wê wa siyara bibin her mala bavê bûkê û ew ê li wê dî jî ku êvarî li wir xew kiribûn. Wê tev li wana wê bûkê bi xwe re bînin wê werin bîne malê. Diya Xandî ka tu ji me re biaxive li ser roja hinayê te çi dikir, haziriyê te bûn di wê rojê de? Destê min hine kirin, gelkî kêfa min hat û gusîl kirin destê min de û pere lê lifandin û xêlîvan hatin û çapka dan û reqisîn wê şevê mebsût bûn heta derengî şev û roja dî min çime cem ku fêra pora xwe çêkir û der kir û heta hatin min bir. Têm hate ji mal derxistin. Rast ez girîm û yanî çi girîm min diviya ez bigime dergisî xwe, silamê xwe. Bes ez girîm ser xwediyê xwe. Birayê min hat destê min girt, min kire timbêlê de. Ez girîme heta ez gihame gund. Bes ez gihame zilamê xwe gelkê kêfa min hat û ez pê re gelkî besitîm. Daweta we çawa bû? Dawet adatê berê bûn. Ne wek niha bûn sala bûn. Adatê berê sê roj hebûn. Meazîmê û gumod hatin ser daweta min ho hemû bi xwarin û bi goşt û debîhe bûn û sê roja dahol û zirne bûn ka adatê berê û nefs wext xortin xort bûn dixwestin cîhaz jî hebû ji wa re daweta me dahol û zirne jî lê dixistin ji xitiyarê me re û ji xortê me re jî cîhaz jî lê dixistin. Berê meselen ho du însan sê însan dişandin mala bavê bûkê. Hine cahz dikirin li wê dê hina wê çê dikirin li wê dê mala bavê bûkê dirazan. Serê bûkê hine dikirin, destê wê hine dikirin ke adatê berê gusîl têxistin tiliya wê de û pere li destê wê tiliya wê dilefandin. Piştî ku xilas kirin bi roja dî xêlê min ho ji malê derdikeve. Heseb heseb wê mala henê imkaniyata hinek hene deh trimbêl derdiketin hinek pênc trimbêl derdiketin 15 trimbêl derdiketin çûn wê anîn. Hatin piştî wê tînin êvarî daweta wa ye serê sibehî êvarî daweta xwe xilas dikin û timamî dibê sibe ê zava dibê qadî û di do jî li terefê wî ne yek cenibê rastê wezîrê rastê wezîrê çepê Du sê xortê wilo muhterem wilo çikî qişateke sor li destê wa dilefînin dibê herin xorta ji nava gund bigirin. Diçûn digirtin adat wilo yanî wilo kêf kêfa yanî ne ji tiştkî mesela wa digirtin tanîn ê zava qadî bû wî xortê yanî hikim dikir heseb besin ew xort imkaniyatî wî di gund de mo zanîbû ev têra feqîr ev halo hinek hekim dikirin pênc wereqa hinek dikirin du wereqa hinek bi wereqakê hinek heseb tiştî yanî wa hekim dikirin. Piştî wê re ev kêfanê timam li hevdu ceman digot kesik nema ew intibatê ku diçû xortanî xortî hevalê me bûn çikê me bûn xwe zerd kirin zava destî û lingî wî girê didan adat bû gund ê me gunda beştin ne çimento ne xanî beştin bi pêve girê didan lingî wî destê wî dibakirin bûkê digot kerem ka ya tu werê vekê Ya tu hingulîskeke xwe bidê me, ya tu sed wereqî bidê me. Digo ez didim meselen bûkê gotbanê ez ê bidim mesela sed wereqa va ji wer sed wereqê we bakirin ciyaza vê jî wellahî talokekî ya tu berxekî nedê me em navekin. Hêce ciyaza vê werê kurê xwe vekê wî wî berxê herê ew elokeke tiştekî jê xwestban. Piştî wê nîhayeta wê re ew xwarin û ew pera yan dikirin hedî didan bûk û zavê û ya ew xwarina ku digirt tanîn mesela elok bana pez berxik bana Digurandin û wa xorta û gundî û heval û xort û timama bi hevdû re dirûniştin xwarina xwe dixwarin û bi kêf û henek û piçikî û pîroz dikirin bûk û zavê û her kes kê diçû mala xwe. Hinga piştî ku xilas bû ev indîbatê me ez dest û lingê min girê dan, bakirin caxandî ka were Gê tu wî vekê, tu tişkî nedê me, em wî venakin. Ciya Gandî got va ji wer hingulîska min û ez didime we hediyê ez wî vekin. Piştre bakirin ciya min got tu berxekî nedê me, em wê wî navekin. Got ez ê berxekî bidime we hat ciya min li destê mulingê min vekir û ji nû re bi kêf xweşî û em timam li hevdu rûniştin bi xweşîkî em timam bûk û zava. Em pîroz kirin şebabê hevalê me û gundiyê me û timam em pîroz kirin û her kes kê çû mala xwe. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govend el dinya mala wey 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 kî zave Govend el dinya mala wey birakê min î zave. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govend el dinya mala wey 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 kî zave Govend el dinya mala wey birakê min î zave. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didina xortan li vî milî û wî milî. Govend el dinya malay wey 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 kî zave Govend el dinya mala wey birakê min î zave. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didina xortan li vî milî û wî milî. Govend el dinya malay wey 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 kî zave Govend el dinya mala wey birakê min î zave. Û ciya Xandî bi gelekî kêfxweşî ye. Yanî em haliyen heta wek îro va emrê min ka 54 sala jî elhamdulillah tu dibêjî qey hê em bi dergistî ne. Yani hê em nezewcî ne. Em elhamdulillah bi hevdû re mebsût in, bi hevdû re bi kêf in, bi hevdû re bi xweşî ne û elhamdulillah zarokê me jî bi me re xweşî ne. Wextê dê û bav bi hevdû re xweşî bî, zarok jî bi xweşî ne û elhamdulillah em heta wek vê kêlîkê a vê lehza em tê de jî em gelekî bi kêfxweşî ne û em hiş hevdû dikin û em iştixaliyê xwe gê tiştek ji me re çêbibê ez rasa jêr dibêjim ew jî ji min re dibêjê muşareket neqaba me de heye û kêfxweşî û hemû tiştî. Diya Xandî her keçek di malê de berî bizewicê pêşerojekî ji xwe re destnîşan dike. Gelo piştî tu gihayî bavê Xandî pêşeroja te çû serî xewnê te pêk hatin yan na? Dê em nexwendevan û yanî me digot hema kî werê me teleba me bikî meselen kîfa me jê re werê em ê bikin û elhemdulillah em ne poşman in û em gihane hevdu mebsût in heta niha. Em gelekî spasiya we dikin bavê Gandî û diya Gandî ku we derfet daye me em derbasî mala we bibin û em va bîranînê wê xweş bînin bîra we. Em hêvî dikin ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî bi hev re berdewam bikin û zarokê we jî pêşerojeke ronî di pîşiya we bê. Gelekî hûn bi xêr û silamet hatin û bi xweşî hûn hatin û gelekî em jî zor spasiya we dikin bi vê ku hûn adatê me yê kevn di me re derdixin, hûn zikriyatê me yê berê tînin bîra me jî em gelekî bi we kêfxweş in. Hûn bi xêr hatin cem me, silametî hatin û gelkî kêfa me hat. Tiştê me yê berî hatine bîra me, zewaca me berî. Spas.